Xaçoyê Qero û Soyan, Hezar fikirêd nemir, gişk ji emir. Ken bi fen. Çi ku padşa nikare serê jina xwe bike, ew wêya serê cimata xwe dike. Merivê kêmaqil wî çaxî şa û bextewar e, wextê ji xwe kêmaqiltir a dibîne. Hergê dixwazî ji wê mêvanê xilas bî, kîjan ku her gav tê, pera bi deynî bidê. Eknê zeviya cînar timê zaf kifş dibe. Çêleka cînara timê zaf şîr dide. Çima bav esa zaf ji kur hez dike, ne ku kur ji bavê. Çimkî kur çêkirina wî ye, hosta ew bi xwe ye. Hergê dixwazî merivekî bidî guhastinê, gerekê ji pîrikê de dest pê kî, biguhêzî. Wextê kêmaqil xwe ker dike, wî çaxî ew jî weka zane xuya dike. Ji merivekî dipirsin, kîjan emrî de meriv dikare bizewice? Ew cawê dide, zaf cihaltiyê de zû ye, ahaltiyê de jî edî dereng e. Dipirsin, kengî meriv dikare taştê bixwe? Cawê didin, hergê dewletî kengê bixwazî, lê wextê kesî bî, kengê dest xî. Merivek rastî pîreka sere tê, pîrê lez dikeve. Ew meriv dibêje, Hergê bona saxa lezî te egle bûyî, hergê bona miriya bilezîne, lez keve. Merivê dizêndî ku hiş û aqil serî de tune ye, ew ji miriya sawtir e. Dilê bêhiş bes e, nekute. Ew tev bi bextewariya hatine xapandinê. Ez aqas ber xwe nakevim ku ez êdî kalik im. Ez wê ber xwe dikevim ku ez mêrê pîrikê me. Kurik kevir avîte kûçikê lê kevir dê mariyê ket. Ew ê nihêrî dişirmîş bû got. Ew jî ne xirav bû. Dagirin vexwin. Bira şerab me wel gerîne. Bawer bikin kêfxweş û serxweş nav nivînê de hê baş e. Ne ku bi serê hişê xwe gorê de, mezela de. Hergê jineka rind para te ketiye bizewce. Tê emir de isa kifş bî ku tek tenê tu yî vê dinê de. Lê hergê her tişt xirab bû, tê bibî fîlosof. Hege tu naxwaze dîna û bêaqila bibînî, pêşiya gişka, neynika mala xwe bişikîne. Wextê pişîk dixwaze mişka bigire, ew carana xwe dewsa wan datîne, dikeve dilqê wan ku nêta xwe bîne serî. Heger hûn emir de dixwazin bigihîjine nav, deng û açixiya wekî sane her tiştî soz bidin, lê tu tiştî û sozî neqedînin. Dibe ke ez emir de hela hê gelek şaşiya berdim, lê êdî ti car wê şaşiyê bernadim ku bi hezkirin bizewicim. Xeysetê min xirab e, lema jî nikarim te yaxkim ber wana kîjan ku xeysiyet xirab in. Ji şikilkêşekî pirsîn, Ew şiklê ku tu çêdikî, timê bi hewas têne nêrandinê. Çimkî ew gelekî bedew in, lê zarê te ye ku ji te çêbûne, axa jî rind kifş nakin. Ewî cewab da, Ez şikla rojê çêdikim, lê zaroka şevê. Kê ku şeravê jina û kulama hez nake, ew ê isa bêaqil jî ji vê dinê here. Em dikarin tenê jina û polîsya bixapînin, lê yê di mayîn re tenê rastî bê gotinê. Merivekî gelekî hespê xwe hez dikir. Nikaribû ji biqetiya. Merivê ku ew nas dikirin digotinê de, Ew ê daha zû jina xwe bide ne ku hespê xwe. Ya min xwe xwe hespê min tune, lê ez son dixwim, ev fikir û xwestin ne xirab e. Mirin ew rehetiya heta hetê ye. Lê tirsa wê rehetiyê nade me. Kara doxdiriyê ew e ku hekim dike weke em wedê dirêj rêyê xwe bidin. Cihalitiyê de dest bi cixarkêşiyê dikî ku îzbat kî wekî tu mirî. 30 salî şûnda dîsa bi wê fikrê jî difikirî ku wê biterkînî. Tiştekî ecêbmayîn e ku ji me her yek dikare zû zû bêje çend pezê wî hene. Lê gişk nînin ku zû zû dikarin bêjin çend hevalê wî hene. Ez timê zû zû dinivîsim. Çimkî heşê min têrê nake wekî ez hêdî hêdî binivîsim. Yekî pirsî, Hêja ye gelo ku ez bizewcim? Got nêda. Bike çawa dixwazî. Yeke tê axiriyê de poşman bî. Dostî, hevaltî ew tiştekî gelekî ziyaretî ye. Şîrin e. Ew ê meriv dikare heta xilaziya emrê xwe xwey ke, tenê ne cêr bîne, pera deynî ji hev bixwazin û tevî hev bazara pera bikin. Wextê we komek da hevalê xwe yê tengasiyê de, ew we ti car bîr nake. Kengê careka dinê dîsa têkeve tengasiyê. Kê ku xewê de dike xirexir, ew pêşiya gişka hişyar dibe. Êşa dirana timê nîvê şevê dest pê dibe, wextê ku roja pey re şemî ye. Zeveş xwarineke xweş e û ecêb e. Hin dixwî, hin vedixwî, hin jî ser çavê xwe dişoyî. Orta şîn û şayê de tenê firqîk heye. Ser şînê zû zû û pey hev dikirîn, lê paşê şaya salekê şûn de. Hûn naxwazin wekî rûvî miqatiyê mirîşka bike, çimkî cêribandin e. Xebata wî ya cihê mirîşka de zaf e. Qeziya ew e, wextê ez tiliya destê xwe hinekî dibirim. Komedya jî ew e, wextê hûn şaş dikin, dikevine kora gemarê û stokora we dişkê. Hergê we re yeke hûn niha li ku ne, Wekîsan e hûn xelifîne. Li wir kî derê hûn tenê serê xwe xwey dikin û xilas dikin. Li rex we de giş serê xwe hinda dikin. Wekîsan e hûn fehm nakin çi dorberê we diqewime. Ew ê ku paşwextiyê dikene bona laqirdiya kirî, wekîsan e ewî laqirdî fehm nekiriye. Xaçoyê qero û soyan, hezar fikirêd nemir, gişk ji emir.